Aqil e ji duvê re. Zemanekî berê de şêrek, gurek û roviyek bûne şirîkê hev di nêçîrê de. Her wekî tê zanîn şêr nêçîr kiriye, rovî û gur jî xulamtiya şêr kirine. Vî awayî jî jiyana xwe pir xweş derbas kirine. Lê wekî hemî caran hîle ketiye navê şirîkatiya wan jî. Gur xwestiye qurnastiyê bike û car caran dizî kiriye, lê şêr pê hesiya be jî ji meznatiya xwe dengê xwe nekiriye. Rovî jî ji tirsan neweriye dengê xwe bike. Gur jî ji vê bêdengiya şêr û rovî cesaret kirtiye. Û roj bi roj hîlên xwe, diziyên xwe û hin karên dinê yên veşartî zêde kiriye. Gur gelekî bi xwe bawer bû. Her tim viya digot: "Ez gurim, diran bi virim, şev reş, şûv reş, miya qer berx li ber, ez ji hev dikim der." Îja rojekê şêr xezaleke pir qelew girtiye û aniye cem şirîkên xwe. Ji bo xezalê parve bikin, li cem avzeleke mezin kom bûne. Şêr gotiye ji gur re: "Guro, avê xezalê li me belav bike. Her yekî heqê wî bidiye." Gur hema hatiye ser laşê xezalê û bi hatinê re parçekî xweşik avêtiye devê xwe. Elbet, ev kar ji çavê şêr nereviyaye, bes dengê xwe jî nekiriye. Gur li parvekirinê dewam kiriye. Parçekî normal dariye ber şêr, yekî mezin daniye cem xwe û zivêleke biçûk jî avêtiye ber rovî. Di vê navberê de gurcuskek jî avêtiye devê xwe. Şêr dîtiye lê dîsa pir aciz bûye, lê vê carê jî dengê xwe nekiriye. Gur vê carê ji aliyê dinê xezalê belav kiriye. Ji aliyê serî heta parsûyan daniye ber şêr. Pişt û kamaxên xezalê bi tevlî ranan jî daniye ber xwe û zivêleke biçûk jî daniye ber rovî. Dîsa di vê navberê de gurcuska din jî avêtiye devê xwe û gotiye: "De kerem kin." Şêr çawa dîtiye ku gur para mezin daniye ber xwe, zivêlek daye rovî û hinek jî daniye ber wî, çavlê sor bîye û jinişka ve destê xwe dixe patika gur û wî ser û ser di newalê de werdike. Ji ber ku ew der avzelek bûye, gur hêdî hêdî gindir mindir çûye xwarê û du vî wî li hewa repmaye. Şêr li rovî zîviriye û gotiye: "Mamê rovî, deka tu belav bike, lewra di şerîeta gur de me tu xêr nedît." Rovî goşt tevlî hev dike û dike sê par: yeke biçûk, yeke navîn û yeke mezin. Paşî jî li şêr vegeriyaye û gotiye: "Ez benî min li hev par kir." Şêr dibêje ev sê pariyê ji bo çi ne? Rovî jî dibêje ev para biçûk ji bo taştêya te, ya navîn ji bo firavîna te, ya din jî ji bo şîva êvarî ye. Şêr çawa dîtiye ku rovî goşt hemî daye wî û ji bo xwe tu goşt nehiştiye, ranek davêje ber wî û jê re dibêje: "Aferin, min şerîeta te gelek acîban, te ev aqil ji kî girtiye?" Rovî jî bi vê gotina şêr pir kêfxweş bûye û li du vê gurê rep di nav avzelê de rep maye, nêriye û bi şadî gotiye: "Ez benî, min ev aqil hajî vî du vê rep girtiye."